Hola Mihemed Arifê Cizîrî li dûv raspardên Mesrûr Barzanî Serokê Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê dihête nûjenkirin. Ev proje bi şêweyekî rastewxwe ji layê kargeriya parêzgeha Duhokê û bi piştevaniya Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî bi kujmê 765 milyon dînaran dihête cêbecêkirin. Bi gotina serperiştyarên projeyî, hemû pêdivî û kelûpelên holê ji sîstemên bergiriya germê û sermayê û bergiriya dengî ji dervey welatî hatîne û gelek gorankarî jî di dîzayna wê de hatîne kirin. Bi nisbet berî nûke gelek cewaztir e ji dîzayn ji layê dîzaynê ve ji layê teknîkê ve çiya mîkanîkî bit çiya kehrewî bit çiya karê şaristanî bite. Nisbet karê şaristanî dîzayna wê ferq e ji dîzayna berî nûke. Dîzayna wê xir hatiye çêkirin bi şêwazê dije dengî, dije pile, dije germê û sarmayê. Me destkarî gelek erda da kiriye bi nisbet vî projey. Destkarî me ya muhîm me ya holê da kirî ke şilayê daxiliya holê de, ji nav holê de ke bi îtîbar xir dête texlîfkirin bi darî. Ev dare darê me xir mewad mewadekê kualitiyeka baş e, menşeyê Ewropî ye. Hola Mihemed Arifê Cizîrî wekû dilê şanoya Dihûkê dihêta niyasîn. Li şeva 19 li ser 20 ya heyva yek sala 2014 bi egerê şortekê kahrebê hatibû sotin. Li roja êkê neh 2020 careka dî dest bi nûjenkirina wê hatiye kirin. Ta niha rêje 81 sadê kar tê de bi dûmayîk hatiye. Ez xwe bi înarî me lijnê de. Me bara pitir înaraya înay bo şanogeriya, bo ahenga bara pitir û xirek jî ji derve welatî me înay. Şanokarek jî nûjenkirina hola Mihemed Arifê Cizîrî ji karên here giring bo xurtkirina bizava hunerî dibînît. Lê bi nûjenkirina vê holê nabînît ku kêşa şanoyê dê li bajarê Duhokê çareser bît. Fer dibînît gelek holên dî yên şanoyê li bajarê Duhokê bihêne çêkirin. Hebûna vê holê dibîte kartêkirineka baş ku bizava hunerî giştî û şano pitir rolê xwe bînît. Nebûna vê holê bûbû eger ku bo me wê çendîn sal e şano di qeyranekê de bû. Yek ji egerê wê ev hole bû. Lê ev e wê nagihînît ku ev hole hate nûjenkirin ku arîşa şanoyê çare bû. Belku şano bi xwe bi xwe pêtivî holê biçîk in û yanî standerê tiyê cîhanî ne. Lewma jî hêviya me ew e ku tu wextê tiyê dihatî de di nav projeyê de holê biçîk biçîk di nav parêzgeha Duhokê û qezayê tê de bêhne çêkirin. Çunkî şano girîngiyeke ya taybet heye hemû dizanin jiyana mirovî ve. Û mirovê jîrmend herdem şano pênase kiriye dibêjin qutabxana miletan e. Dîsan pênaseyeke dî ye hey dibêjin şanoyekê û pirteka nanî bide min dê miletekê rewşenbîr deme te. Wate ez dibêjim ku bi mirovî xweş e ku mirov hest pê biket ku tiştekî ciwan li bajarê mirovî yê tête çêkirin. Hola Mihemed Arifê Cizîrî li sala 1979 dest bi avakirina wê hatiye kirin. Li sala 1982yê yekem karê hunerî tê de hatibû encamdan. Li naverasta meha êk ya sala 2014 ji egerê şortekê karebê ev hole bi temamî hatibû sotin. Heft sal derbas bûn, ji nû ev hole bi şêweyekî serdemane ed hête nûjenkirin. Bi gotina serperiştyarên vî projeyî tête pêşbînîkirin. Piştî çar mehên din ev hola bi temamî bihête nûjenkirin û bikevîte di xizmeta bizava hunerî de li parêzgeha Duhokê. Abdullah Elî, taybet bo Xanî News.